أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أستعيذ بالله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. İnşallah îro em ê pê derza xwe ya 16 dewam kin. Me gota wextê însan rabe û bêje hukum serwerî heqê Allah vê nakê îtiqad bike yanî pê vê nakê îmana xwe bêne mecbûr çar tişta bike. Ev çar yek ji wa mecbûr ew mirov îtiqad bike, yeqîn bike heqê serwerî, heqê ê ku qerara bide, hukum bide tek heqê Allah e. Didom gelek însanê ku nava wê dewletê de yên mezinê eşîretê bin, mezinê ailê bin ku de bin mecbûr ew bi tiştê ku Allah nazil kirtiye hukum bikin. Sisê qewm vêga qewm heye însan hene gelek ew bidine pey kitaba Xwedê û gelek bidine pey hukumê Allah subhanahu wa teala. Çar wextê pevçûnik çêbê, muşkilik derkeve, problemik derkeve mecbûr ew însan çare li gora kitaba Xwedê, li gora Quran û sunnetê bênin. İnsanik rabê va çar çîka bike wî nake îtiqad kirtiye hukum heqê Allah e. Weke Allah dibêje inil hukmu illa lillah. Vêga me derza xwe ya berî jî got însan wextê vê nake îtiqad dike zehf şeytan tên, zehf şubhe tên, îftira tên, derew tên. Allah Kur'an de dibêje inne şeyatîne liyuhûne ila ewliyaihim liyucadilukum. Şeytan wehî dide dostê xwe, hevalê xwe de were pev biçin. Allah çi dibêje? Ve in ata'tumuhum innekum lemushrikun. Ama ey Müslüman dikkat bikin, hûn bidine pey wa nake, hûn ê bine weke wa. Vêga bi rastî jî însan têne pêşiya me dibêje ya emrê wî, serê wî, iştixaliya wî aslında nikare vêga vê şubhê bêne, nikare vê cewabê bide. Zanibe tê tişkî derdixê ji ayetê, ji hedîskê tişkî derdixê alim û dibêje tiştê ku hûn dibêjin hukum ne heqê Allah, yên ku heqê Allah bê yek nikarê tekfîr bike wextê yek ra bê pê ne tiştê ku Allah nazil kirtê hukum bike. Tên wilo tiştê wilo dibêjin. Û ji deverkê delîl tênin. İşte dibêjine Yusuf aleyhisselam, dibêjine Necaşî, dibêjine Zad û Enwat. Yani zehf tişt hene were behs kirin. Dibêjine innema a'malu binniye. Hadîsa peygamber tênin ku dê peygamber dibêje men qale la ilahe illallah dexele cenne. Kî bêje la ilahe illallah wê keve cennetê. İşte wilo zehf tiştê şubhelî tênin davêjine berwan. Tu jî wir dibînê ya ev însan normalde ev nikare tiştekî wilo bêje. Ne serê wî, ne ilma wî karê va cewaba bide. Wir zanibin şeytan wehî dide wa însana de were bikevine mücadelê. De were mücadele bikin, de ji we şaş bikin û ji we dînê heq ê tewhîdê dûr bikin. Meyzinin îro mijara derza me ya îro Sûre Maîde ayeta 44 ya. Allah wir dibêje estaizu billah ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humul kafirun. Kî pê tiştê ku Allah nazîl kirtiye hukum neke ew nake ha kafirê bi rastî kafir ha ew in. Ayet ketî de Rabbê me dibêje ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humuz zalimun ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humul fasiqun. Kî pê tiştê ku Allah nazîl kirtiye hukum neke. ew nake yek Allah dibêje kafir in, zalim in û fasiq in. Allah çima vê ayetê nazil kirtiye? Pêşiya em ser vê nake biştarin. Allah çima vê ayetê nazil kirtiye? Sebebi nuzul çi ye? Meyzinin. İbn Abbas ev ji Musneda Ahmed İbn Hanbel tê rîvayet kirtin. İbn Abbas dibêje rokê berî peygamberê me herê Medîne hîcretê bikin qabîla Yahudiya hebûn. Di du qabîle Yahudiya hebûn. Eşîretê Yahudiya. Yek Benî Kureyza yek Benî Nadir. Ew jî pev re herb dikin. Yek ji wa qebîla winda dike êdî qizinç dike. Piştî ku ew qizinç dikin, ew grûp tê qebîla ku qizinç dike dibêje wa êdî vêga pêve hukma Allah heye erê mesela vêga me yekî ji we kuşt hûn ê sed diyet nema yani hûn ê sed mesela deve yan pera nema em yekî ji we bikujin sed deve yan sed pera yani em ê dine we. Vêga em nema ewlo dikin çunkî me qizinç kir Wextê em yekî ji we bikujin em ê pênceh dine we nîvî ema wextê win tişkî me bikin winê hemûkî dine me sed dine me. Va çi kirtin? Hukma Allah rakirtine gotina em vê nake tema vêga em em nema dirajnê de em ê hukum li gora serê xwe çêkin çünkü me qizinç kirtiye de menfaetê dinyayê Bikeve destê wa de. Allah vê ayetê nazil dike dibêje, Wemen lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humul kafirun. Kî pê tiştê ku Allah nazil kirtiye hukum neke, ew nake kafir in. Mêzên vir dîqat bikin. Vir zehf dîqat bikin ev ayet çima nazil bûne. Rîvayet kedî Bara îbn Azîb ev ji Muslim tê rîvayet kirin. Bara îbn Azîb dibêje rokê Zilamek rûyê reş û bi lêdana sopa lê xistina xuya kirtine. Tê cem peygamber, peygamber dibêje ev çi bû wî zilamî ev çi ye ev kî ye çima wilo bûye. Yahudî jî tên dibêjine ya Resulallah ya Muhammed yanî ev cezayê zina ye. Çunkî zina kirt me ji rûyê wî reş kirt û me bi sopa me pişta wî xist me lê xist. Peygamberê me jî sallallahu aleyhi ve sellem dibêje, Ez ji bona Allah we dipirsim, bi navê Allah, bi navê Xwedê ez we dipirsim. Cezayê zîna dînê we de ev e. Peyra Yahûdî tê dibêje, Ey Muhammed, normalde ez ê negotibane te, ama çimkî tu gotî bi navê Xwedê ez ê ya rastî te re behs kim. Cem me ê zengîn û ê feqîr zîna dikirtin. Vêce wextê ê zengîn zîna dikirtin me ceza nedida wan. Em wextê ê feqîr zinat kirin me ceza da wan. Ceza çi bû? Recm bû. Me bi kevira tavê te heta dimirin. Rokê me gote wilo çênabe. Me çi kir? Kitaba Xwedê de hukmê Allah hebûn. Me gote em ê qerarke nû derxin. Yanî ê zengîn, ê feqîr bike, em ê hemû kayê wê cezayê dine wan. Ê me jî gote em ê rûyê wî reşkin û em ê bi sopa pişta wî xin, em ê lêxin. Me wilo cezayê zina em alim em hat rûniştin, wilo me qerar da. Vêga kî zina bike em rûyê wî reş dikin û bi sopa pişta wî dixin. Allah vê ayetê nazil dike, Ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humul kafirun. Kî pê tiştê ku Allah nazil kirtiye hukum neke ew nake kafir bi xwe ne. Bera îbn Azîb dibêje, Ve hiye fîl kuffarî kulliha. Û ev nake, ev ayet ji bona hemû kafira heq bûye. Yanî kî rabê va hereketê, va emelê ku va Yahûdiya kirtiye bike, Ev ayet ji bona wa jî heq e, ev dibine kafir. Va çi girtiye? Yahûdî ayet kitabê xwe neqetandine. Negotine em va ayeta nema red dikin. Gotine ev ayet rast in, dînê me de hene, heq e, kitaba Xwedê ye. Ema vêga zeman de gihîşt bûye em nikarin wilo bikin, em ê hukum nedû hukum nenû din, qerar nenû derxin û em ê wilo hukum bikin. Allah dibêje kî pê tiştê ku Allah nazî kir tê hukum neke, ew nake kafir in. Rîvayet ke dî de ev ji Abdullah ibn Omer Buxarî Muslim de tê rîvayet kirtin. Rokê Yahudî zina kirtiye tê cem peygamberê me işte tên dibêjine ey Muhammed cezaya zina çi ye? Peygamberê me jî dibêje wa dînê we de cezaya zina çi ye? Tewratê bînin. Ew jî Tewratê vedikin û ayeta zina Yahudî tê destê xwe dênê serê. De ew ayeta zinayê nexwênê. Abdullah İbn Selam bêje destê xwe raka. Çun ew alimê Yahudiya berê vêga. Destê xwe raka wir, destê xwe radikê û riyas dikê zina cezayê recim cezayê zina ya. Vêga însan ehmeq hene dibêjine belkî wextê destê xwe dêne ser ayetê Xwedê wilo ayet winda dibin. Însanan mesela dibêjine wextê vêga destê xwe dême ber rûyê xwe tavik diçê. Ez destê xwe dêm ber tavikê tavik winda dibe. Lakîn tişkî wilo nîne. Hûn çi qasî bêjin, hûn çi qasî bikin. Kîtaba Xwedê heq e. Ha ev ayet peyre tê nazî kirtin, Allah dibêje Wemen lem yahkum bîma enzelallah feulaîke humul kafirûn. Çimkî wan nake ne dixwest pê hukmê Allah, qerarê Allah hukum bikin, Allah dibêje ew nake kafir in. Meyzin vêga we vir vêga fehm kir çima Allah subhanahu wa taala vê ayetê nazîl kirtiye. Çimkî însan derketin Hukmê Allah kitaba Xwedê hiştin, red nedikirtin, înkar nedikirtin, digotin ev rast e, ema qerareke nû derdixistin. Mesela ew Bera ibn Azîb ê ku zina dikirtin, ceza dane we, nedigotine we mesela vêga em ceza nadine we. Dîsa ceza dane we. Mesela karibûne bêjin em ê zina xine helal komple. Yanî berê zina helal be em hîç ceza nadin. Digotine na, ceza em ê din, ema em ê cezakî değişik din. Yanî ayeta Xwedê dîsa yanî aslında red nedikirtin. Ema Allah dibêje ew nake bûna kafir. Vêga ser vê ayetê ez xwazim tişkî were behs bikim. Dînê me de Quranê de xeber nihana lafz nihana umûm. Wextê ev tê gotin ev ji bona hemû ka heq dibe. Mesela wemen lem yahkum. Wemen lem ev tê hemû ka. Ev ji kî bê? Kurd bê, Tirk bê, Ereb bê, kî bê? Wemen lem yahkum. Kî bê? Va tişta bike feulaike humul kafirun. Ev jî feulaik ev teqîd e, ev dibêje ha ev nake kafirê bi rastî ne. Ha dixwazine kafir mêzin, kafirkî bibînin, ha ê ku va tişta bike ew kafirê heq e. Ev ayet ayetka umûm e. Tamam, umûm. Zaten sebeba nuzul ev her sê sebeb hene. Ema vê ayetê de Allah ne ser Yahudiya behs dike, ne ser Hristiyana, ne ser tişkî. Allah zehf umûm dişte dibêje kî bê xem nake, rabê pê tiştê ku Allah nazil kirtiye. Hukum neke, ew nake, kafir in. Allah vê nake dibêje. Usul fikir de zaten qaidek heye, El ibretu bi umûmî lafzi la bi xusûsî sebeb. Vir wextê Quranê de lafzik yanî iştigalîka Allah kelama Xwedê umûm bê, ayetek umûm bê, ew sebeba ku hatiye jê re ne tek ji wê sebebê ve ye. Hemû kî re nixwe çêdibê. Hemû kare dibê heq. Meyzinin Li çaxê peygamberê me jî sallallahu aleyhi ve sellem sehabe dirûn rokê û tên dibêjine ev ayet ji bona Yahûdî hate nazîl kirtin, ev ne ji bona Musliman e. Pere Huzeyfe ibn el-Yemame dibêje a wilo ya ev ayet ji bona Hristiyan û Yahûdî hatiye. Dibêje ma Benî Îsraîl yan Yahûdî Hristiyan çiqasî birayê xweş ji bona we. Hemû ayetê ezab wextê Allah ser xerabiyê behs dike ji bona Yahûdî û Hristiyan e û hemû ayetê xweş alîkarî cennet ji bona wan. Wellahî Huzeyfe dibêje winê dine pey va Hristiyan û Yahûdiya. Lingê xwe ew çilo biavêjin winê win jî lingê xwe avêjine pey wa nake. Îmam Kurtubî tefsîra xwe de dibêje Îbn Mesûd û Hasan el Basrî dibêjina ev ayet ji bona umûm ji bona hemû kaye kî pê tiştê ku Allah nazîl kirtiye hukum neke ev ber Yahûdî bê, Hristiyan bê yan Musliman bê ew nake dibine kafir. Îbrahîm en Neheyî dibêje ha ev ayet ji bona Benî Îsraîl nazîl bûye rast e. Ama ji bona ummeta Muhammed jî heq bûye. Ev hukma vê heq bûye. Mêzin vêga belkî ez vêga çend alim çi gotine ez ê vêga were xwînim. Yani alim wilo gotiye, wilo gotiye, wilo gotiye de hûn zanibin. Çünkü insan tên vêga we vê nakê fehm kirine lo. İşte aslında tişkî zaf sivik e yani. Ayet sebeb nuzul heye. Ayet çima nazî bûye? Kî pê tiştê ku Allah nazîl bike bûye kafir. Vêga insan tên dibêjina Ev na ev nayê maniya kafirtiyê. Yani yek temam pê tiştê ku Allah nazî kirtê hukum neke yek dînê İslamê de dernakeve yek nabê kafir. Ê çi ye? Ê çünkü İbn Abbas tefsirê de dibêje ev kufr dûne kufr e. Ê ev tê çi manê? Ê kufr dûne kufr yani kufr bin kufriyê de ye. Yani ev gunehkî mezin e ama yek ji dînê İslamê dernakeve. Rast e. Û bi rastî jî wextê hûn tefsîra Îbnî Kesîr vekin, tefsîra Kurtubî vekin, hûn kîjan tefsîrê vekin, heqeten alim bêjine ev ayet wextê ser vê ayetê behs dikin dibêjine kufur dûne kufr e. Tamam. Ev kufur bin kufrê de ye. Yanî ev te ji dînê Îslamê dernaxê. Gunehkî mezin e. Meyzênin vêga. Em ê mêzin ev iştexalê ku va sehebe wilo gotine kufr dûne kufr. Ma rastî ye û çima gotine? Ma ayet ev ayet tenê ye kîtaba Xwedê de ku dê ser hukmê Allah behs dike. Allah Quran de ma nabêje Ela lehul xelqu wel emr Tebarakallahu Rabbul Alemin. Xuliqandin û fermankirin ê ku qerara bidê, hukum bidê heqê Allah a, ew Allah çiqasî mezin a. Ev ayet Allah nazê dike. Çilo însanek nikarê rabê û bêje heqê xuliqandin ê min e, wextê bê kafir ku bêje min vî dinya û ezmanê çêkirtiye. Hinek rabê çikî wilo bêje ji dînê Îslamê derdikeve. Eynî wilo însanek ra bêje hukmê Allah vê gazê dê me alîkê, ez ê bi hukmê xwe ez ê qerara dim, ez ê qerarê nû derxim, ez ê bêjim çi rast e çi çep e, çi bere were kirtin û çi ber newne kirtin, kî rabê wilo bêje ma nabê kafir, ev ayet nexwe çi ye? Allah Quran de dibêje Efetu'minûne bi ba'dil kitab we tekfurûne bi ba'd Hûn nîvê kitabê hûn qebûl dikin û nîvê kitab hûn red û înkar dikin. Allah dibêje hûn yanî qebûl dikin Allah baranê ji sema têne. Allah dinya û ezman çêgirtiye. Allah hemûkî çêgirtiye ema xwedê tê serwerî hukmdar Allah vê heq nake. Hûn nîvê kitabê red dikin û nîvê kitabê hûn qebûl dikin Allah dibêje. Yên ayet nedî Elem tera ila lezina yaz'umuna ennehum bima ennehum amenu bima unzila ileyke ve ma unzila min qablik yuriduna en yetehakemu ila tagut ve qed umiru en yekfuru bih. Allah vir dibêje însan hene dibêjin em ji dînê te kitab û peygamberê berê te îman dikin ema tên dixwazine tagut hukma we bidin dixwazine bikevin bin qerarê hukmê tagut de ayet ke dîn dixwazin fela ve rabbik la yu'minuna hatta yuhakkimuka fîma şecera beynehum thumma la yecidu fi enfusihim haracan mimma qadeyt ve yusellimu teslîm. Allah dibêje wellahî hîç îmana we nîne heta win peygamber kitaba Xwedê nexine neqeba xwe de çi pevçûyî bê muşkilik çê bê û nexine neqeba xwe de û çare li gora kitaba Xwedê nebînin we îman nekirtiya. Sûre Ehzab, Sûre Nûr hebûka vekin çend ayetê Allah belkî sed ayet gelektir hene Allah ser hukm, qerar behs dike. Ev însan tê dibêjine Sûre Maîde ayeta 44 de wir kufr dûne kufr e, bewla em nikane bêjine însankî kafir weke mesela vêga reîsê Tirkî bê Iraqê bê Misir bê ku bê yek nikare bêje wan nake kafir. Çima? Kufr dûne kufr e. Ê Allah bitirsin. Ê ayetê dîne xwe çi ye? Ev hemû ayetê dîne xwe mana we nîne. Wile ê temam mêzin vêga bi rastî wile. Mêzinin ev ayeta ev ji tealiya kufr dûna kufr dibêjine İbn Abbas gotiye ev kufr e eme bin kufrî ye. Yanî ji dînê İslamê dernakevin. Hakim el Mustedrek de tê rîvayet kirin Sufyan İbn Uyeyne ew ji Hişam İbn Huceyr ew ji Tawus ew ji İbn Abbas rîvayet kir dibêje ser vê ayetê Ev ne kufr e weke ew difikirin. Me Îbn Abbas hineka re diştexile. Dibêje ev nakê ne kufr e weke ew nakê difikirin yan bawer dikin. Çi dibêje? Ev nakê kufr e ema bin kufrê de ye. Te ji dînê Îslamê dernaxê Çilo tu mesela kitaba Xwedê yên melek yên Resûlê wî red bike. Îbn Abbas vê dibêje. Rîvayet ke dî Îbn Abbas dibêje ser vê ayetê kî vê nakê bike ew nakê kafir e. Û rîvayet ke dî de Îbn Abbas dibêje kî vê nakê bike gunehkî mezin kirdiye. Vêga mêzinin. Ev hedîs Navê Hişam îbn Huceyr tê de ye. Ew rîvayet mesela Sufyan bin Uyeyne ji Hişam ji Hişam îbn Huceyr ew ji Tawus ew ji Îbn Abbas dibêje Îbn Abbas lo gotiye. Yek Ahmed îbn Hanbel Yahya bin Muayn Yahya îbn Qattan û alim nedî weke mesela El-Eclî, El-Uqeylî, Ebû Hatim hemû dibêjin ev Hişam îbnî Huceyr însankî ne rast e. Wextê ew hedîskî rîvayet bike em hedîsê wî qebûl nakin. Çunke ew zilam zilamkî piçikî değişik e. Rokê Elî îbnî El-Medînî tê cem Yehya îbnî Seîd. Hedîs dixwaze wî re bêje. Dibêje Îbnî Cureyc rîvayet kirdiye ji Hişam Îbnî Huceyr. Berî dewam bike Yehya Îbnî Seîd bêje bisekine. Navê Hişam Îbnî Huceyr min re behs neke. Dibêje çima ya şêx em hedîsê wî qebûl nakin? Dibêje hedîsê wî em qebûl nakin. Wextê ew hedîskî rîvayet bike em dimeyzênin hineke dî ji vê hedîsê rîvayet ke, wextê em bibînin hineke dî ji vê nakê rîvayet ke, pey re em vê nakê qebûl dikin. Yanî ev hedîsa eva ku Îbn Abbas rîvayet dike ev nake. ne sehîh e. Ev nakê zayîf e. Tamam. Çimkî alim hemû gotina yek ji Hişam îbn Huceyr tişta narajê. Vêga tişkî wilqasî muhkem ayetê kitabê Xwedê ser qerar, hukum, ev mesela hukum serweriya Allah heta fitreta însan de heye. Ser ayet ke wilo, hedîs ke wilo. Heta seneda wê ne sehîh e, zayîf e. Însan tên dibêjina ev ayet Wilo tê famkirtin, însanê ku pê tiştê ku Allah nazî kirtiye hukum bike, ev nake, nabine kafir. Wilo dibêjin. Yanî rîvayeta ku Îbn Abbas dibêje, deverkediya me dibêje, kî vê nake bike dibê kafir. Çima wê nake nabêjin. Mesela kî vê nake bike gunehkî mezin kirtiye. Na hep bêje kufr dûne kufr. Tamam. Vêga Ez dixwazim were behs bikim vir İbn Abbas çima wilo dibêjin. Mes İbn Abbas em vêga bêjin İbn Abbas zayîf ev rîvayeta wî zayîf e. Ê dîsa me alim nedî hene heqeten û bi rastî jî gotine kufr dûne kufr e. Mesela İbn Kesîr tefsîra xwe de dibêje vê ayetê de ev nake kufr dûne kufr e. Ema çima wilo dibêje? Mêzinin tarîxê de tiştek degîş bûye. Li çaxê Peygamberê me sallallahu aleyhi ve sellem ev ayet çima nazîl bûye we dît neno. Yahûdî hukum ke qerar ke tenê ke Allah degîş kirtine hinê. Allah çi gotiye ev nake kafirin. Çaxê Ebû Bekir kes naştexilê ser va mesela. Yani çünkü hemû tişt tê fêm kirtin wade hemû sivika. Çaxê Ömer nîne. Çaxê Osman nîne. Çaxê Elî ev pevçûn çêbê. Kufr dûne kufr. Ya kufr dûna kufr e ne kufr dûna kufr e. Çaxê Elî çima çima wir? Çunkî wir grûpek derketiye. Firqek derketiye navê we xaricî ye, xewaric. Ev jî cewabê didine wa. Ev mêzenin rokê têne cem tabiîn Ebû Mîcriz û dibêjinê de Ev ayet, Sûre Maîde ayeta 44, kî bê tiştê ku Allah nazîl kirtiye hukum nake ew nake kafir in. Heq e. Şêx jî dibêje, Ebû Micres dibêje heq e. Dîsa dipirse, ev ayet heq e? Dibêje heq e. Dîsa dipirse, ev ayet heq e? Dibêje heq e. Dibêje nexwe ev sultanê Emevî, ev dînê wa çi ye? Ev nake nakevine bin vê ayetê. Ebû Micres dibêje, Ev nake ê Emewî, ev dînê wa ye yek. Nakevne bin vê ayetê. Çima? Ev dînê wa ye yek. Ev însana dibakine şeriatê. Hukumdar şeriat qanûnê Xwedê ne, qerarê Xwedê ne. Wir hukum wextê tiştik hebe li gora Quran û Sunnetê hukum dikin. Wir cîhad dikin ew dewleta îslamê rabin carna ji bona ayla xwe tiştê ku Allah nazê kite hukum nek mesela vêga hinek hat ji ayla te tişti kir tu ji gotî xem nakê here ceza nadime te ev nakê kufur dûne kufra ha işte ev nakê ne kafira vêga Çima ez vê nakê were behs kim? Çunkî xarîcî dihatin, xarîcî digotine vir ayetek heye. Ayet çi ye? Kî pê tiştê ku Allah nazî kirtî hukum neke û nake kafir in. Rast e? Rast e. Ê însanek rabî vîya gunehkî bike mesela zina bike yan bîra vexwe yan gunehkî mezin bike çi kirtiye? Li gora ku Allah tiştê ku nazîl kirtiye li gora Quranê hukum nekirtiye. A nexwe çi kirtiye? Bi tişkî dî hukum kirtiye bi nefsa xwe. Ê ev tê çi maniyê? Allah vir ayet ya nazîl kirtiye. Kî pê tiştê ku Allah nazîl kirtiye hukum nake û nake kafirin. Xarîcî dihatin digotina hemû ka ê ku guneh dikirtin, heram dikirtin ev nake bûne kafir. Û hemû alimê me tên. Tên û dibêjina bisekinin ne wilo ye. Însan ji dînê xwe dernakeve wextê yek gunehkî bike. Çimkî li gora ehlê sunet wel cemaat guneh çiqasî mezin bê te ji dînê îslamê dernaxê. Guneh neqeba te û Allah de ye ema te ji dînê îslamê dernaxê. Xaricî ema digotine belê çimkî ayeta sûre Maîde 44 kî pê çitê ku Allah nazîl kirtiye hukum nake ew nake kafirin û însan gunehkî bike pê vê ayetê nazîl nekirtiye Ew nake bûye kafir. Ber wilo hemû alimê me tên û dibêjine ev nake kufr dûne kufr e. Ha ev nake kufr dûne kufr e. Yanî çi ye? Yanî dibêjine vêga Ebu Hayyan el-Endelus kitaba El Behr el Muhit behs dike dibêje xaricî. Vê ayeta Sûre Maîde 44ê diraştnê digotin ev delîlê me ye. Digotine kî rabê pê tişkî dî na hukum bike. Kî rabê gunehkî bike ew nake dibê kafir. Xaricî wilo îtiqada xwe tanîn. Ê xaricî wilo tanîn. Ê çi digotin? Digotine hemû ê ku Emewî de bin, dewleta Îslamê hebe, şerîat hebe ew nake Kafir in. Çima? Çimkî mesela cana zîna dikin, sultanê ê Emewî bin, yan şerabê vedixwin, zulm dikin, ew nake kafir in. Û pey re hemû alimê me tên vê Sûre Maîde ayeta 44ê de cewab, çimkî ev xaricî derketin cewab didine wê özel ew waqiya ku wî çaxî bûye cewab didin û dibêjine ku vêga dewletka Îslamê hebe. Xelîfek wir bê. Dewlet li gora şerîat û suneta pêgamberê me herê. Hukmê wê, qanûnê wê kîtaba Xwedê bê. Temam. Ew ji bona muslimana cîhadê jî bikin. Ew însan dewletke îslamê ye. Ew xelîfe rabê heramkî bikê, gunehkî bikê nabê kafir. Mesela ayla wî werê, bêje xem nake vêga vê qerarê nede min, ceza nede min, bêje temam xem nake here, ha ev ayet Nabe kafir. Alimê me hemû tên dibêjine çunki ev îmana xwe tênê, kitaba Xwedê hukum dikê, kitaba Xwedê red nekirtiye. Çunki ema ayla wî ye, ya mesela çunki ruşvet didinê de carna, dirajê ruşvetê wilo dibêje xem nake, be wilo ev nake kufrun dûne kufr e. Ev gunehkî mezin e, ema bin kufrê de ye. Yanî ji dînê Îslamê hê dernakevên. Meyzinin. Vêga ez ê mîsalkê dima dam vênakê belkî çêtir fehm bikim. Mesela vêga av vir heye nelo. Vêga mesela hevalê Hemza gote min Azad nava vê avê de jehr heye. Tamam. Nava vê avê de jehr heye. Ez jî vêga dibêjime Yek vê avê vexwe heram e. Çima? Çimkû yek wextê vexwe ew ê mirê jehr tê de ye û pêgamberî me yê sax tê yek bi destê xwe yek xwe bikuje bewlo yek nikare vê av vexwe. Jehr tê de ye ev av heram e. 100 sal 200 sal çûn Hinek derket gotiye, berê vêga 200 sala mele hebû. Şêxek hebû, xocak hebû, digot yek avê vexwe heram e. Mûlo got, Mûlo got. Rast e, rast e, rast e jî. Dibêjê Allah Allah. Quran de dibêjê avê yek vexwî mubah, helal e. Peygamberê me av mubah. Li gora hemû yani av tişkî baş e. Heyata însan bi avê ye. Yani çima ber av heram bê? Ama şêx işte berî vêga 200 sala gotiye av heram e. Rast e, ma min çikî çep got, na min çikî rastî got. Mi li gora vêga vî çaxî vê derzê miştexilî min gote ku ev şert jehr tê de bê, ev av dibê heram yek vexwe. Eynî wilo ev xaricî ev însan vêga tên. Hemû xocayê me, alimê me ê ehl-i sunne Îmam Teberî kî bin tên dibêjine Ev kufr dûne kufr e. Ema şert dênin. Kengî kufr dûne kufr e? Em vêga em kitaba Xwedê vedikin, çend kita ayetê Xwedê ne kî pê tiştê ku Allah nazil nekirtiye hû kafir in, kî bay tağûta dê dînê xwe terk kirtiye, kî bi tiştê ku Allah nazil kirtiye ne razî bê, Allah bêje îmana wî nîne. Çend ayetê wilo hene? Vêga em sebeba nuzûl jî dimêzênin, Allah ser Yahudiye nazil kirtiye û ji bona hemû ka heq kirtiye. Ê ama çima alim bêjine kufr dûne kufr. Ê nexwe vir vêga tiştik lev nayê. Elbette tarîxê de tiştik bûye, alim vêga tişkî cewabê din ser meseleke diye. Aynî wile. Alim bêjina şertik heye, wextê dewletke İslamê hebe, hukmê wê Quran û sunnet bê, xelîfe wir bê, anayasa wê kitaba wê Quran bê, bay re yek rabê gunehkî bike ew nake nabê kafir, ev nake kufrun dûne kufre. Vêga em karina wilo bêjin vêga hinek rabin ayetê muhkemê Qur'anê hebin. Ew li hemberî ve ayeta biştexlin. Yani Qur'anê lev newin ji Qur'anê mestir ştexalîk mestir nîne. Yani ştexaliya sehabe bê, kî bê, alim bê Kengî mesela bi Quranê lev newê yek iştixaliya wî alimî ti dênê arêkê. Yek. Dido a tiştê ku va alima gotiye kufrun dûne kufr tişkî rast e. Lakîn mecbûr e tam fehm bikî çima kufr dûne kufr e û kengî kufr dûne kufr e. Yek nikare bêje vêga însanê îro ê ku hukmê Allah rakirtine, ê ku bi taxûta pevre ne, bi dijminê Îslamê pevre ne û bi tiştê ku anayasa ê Îsvîçre, ê Fransa, ê Almanya bê hukm bikin, yek bêje wan nake, Musliman tişkî wilo asla çênabe, wextê dewletke Îslamê hebe, wextê xelîfe hebe, ez dîsa tekrar dikim, xelîfe hebe, anayasa wir Quran bê, Hukmê wir kitaba Xwedê, suneta peygamberê me bin. Payre yek rabê ji bona aîla xwe yek hukumkê degîş bike yek nedê wê qerarê. Yanî ew hukma Allah yek vê gavê jî xem nake here serbestê hav nake kufrun dûne kufr e. Kufr bin kufrê ye. Yek ji dînê Îslamê dernakeve. Zaten İbn Mes'ud jî ser vê ayetê dibêje Elqame û Mesrûq İbn Mes'ud pirsîne gotine însanek ra jî ruşvet hukma ruşvetê dînê İslamê de çi ye? Ew jî dibêje İbn Mes'ud haram e. Dibêje wextê însanek nava hukumdarê de bê yani mesela mezinê deverkê bê serokê deverkê bê û ra jî ruşvetê ew hukma wî çi ye? Îbn Mesûd bêje, Wemen lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humul kafirun. Ew nake bûye kafir. Mêzin vêga ştexaliya Îbn Mesûd û Îbn Abbas lev jî nayên. Ê vêga kîjan rast e, kîjan ne rast e? Halbukî her, her du rast in. Ema yek mecbûr vê nake rast fehm bike. Çimkî ya Îbn Abbas kufrun dûne kufr ser tişkîlî tê gotin. Û Îbn Mesûd ya El Muhkem ya Muhkem ayetê Muhkem çi ye? Quran çi dibêje ser wê nake diştexilin. Zaten zehf alim ê ehl-i sünnet wel cemaat hatine û gotine kî pê tiştê ku Allah nazil nekirtiye yanî kî bi rabe bi qanûnê însana ê komûnîzm bê, ê sosyalîzm bê, ê demokrasî bê, li gora qehfê xwe, li gora eşîreta xwe, li gora bavê xwe, li gora kî bê ema ne ya kitaba Xwedê bê hukum bikin ew nakê kafir in. Meyzin vêga. İbn Kesîr ayeta Maîde 44 de dibêje ev kufrun dûne kufr e. Tamam. Şeş ayete dewam bixwînin Ayet dikte, Efe hukmel cahiliyeti yebğun ve men ehsenu minallahi hukmen li qewmin yuqinun. Win hukumdarê hukmê cahîla win dîsa dixwazin. Ma ji Allah hukumdar serwerî çêtir heye. İbn Kesîr vê ayetê de tefsîra wê nake vekin vêga û nê vê nake xwînin. Çaxê Cingîz Khan ev Tatar hebûn. Yesaq, qanûnik derxistin, anayasa, kitabik derxistin, navê xistin yesaq. Wir ji Quranê, ji Încîlê, ji Tewratê û ji qewma Cingîz Khan qanûna dixistin de û kitabik derxistin. Digotin ev qanûn vêga em ê pê vê nakê hukum kin. Îbn Kesîr dibêje kî rajê kitaba wa nakê, Tiştê ku wa nake gotiye hukum bike, ew nake dibe kafir û mecbûr farz e ji bona muslimana li hemberî wî cîhad bike. Ew Îbn Mesûd, Îbn Kesîr berê vêga şeş ayete digote kufr dûne kufr, ê vêga dibêje wextê hûn çika wî qebûl bikin. Anayaseke dî, kitabke dî ji Quranê pê ve cîhad li hemberî wa farz e û hûn dibine kafir. Tamam. Kitaba El Bidaye we Nihaye de Îbn Kesîr eynî dîsa dibêje. Dibêje kî rabê kitaba Xwedê rake hukmê wê û rajê ê Cingîz Khan ew yasaq pê wê nake hukum bike ew nake dibê kafir û ji nema qewma muslimana ye ji dînê îslamê ye bi îcma hemû muslimana ew nake bûye kafir. Îmam Kurtubî hûn dibêjine ayeta 44 dibêje kufr dûne kufr dewam em bixwînin. Îmam Kurtubî ayeta sûre 6 ayeta 100 121 de Me ayet kerkadî were xwend. Müşrik tên bêjine peygamberê me, bêjine sahabe win heywanê mirî win naxwin ama heywanê ku win digurênin win dixwin. Yani ê ku Allah dikuje win naxwin ama ê ku win dikujin win wa dixwin. Wilo serê Muslimana şaş dikin. Allah çi dibêje? Win tek goşt wî goştî bixwin ê ku navê Xwedê Hate gotin wextê we heywana gurandin. Bayra Allah çi dibêje? Şeytan wehî didê dostê xwe were pev biçin. Nelo. Ve în eta'tumuhum innekum le muşrikun. Ema hûn bidine pay wa hûn ê bine muşrik. Mêzin Îmam Kurtubî çi dibêje? Îmam Kurtubî dibêje em ji vê nake vê ayetê fehm dikin kî rabê bêje tişkî heram helal yen bêje tişkî ku Allah helal kirtiye ev nake heram a ev nake dibê muşrik. Ev tê çi manê? Mesela Wextê însanek zarok bê 18 salê ji bo navî zina serbest e. Ev çi ye? Tiştê ku Allah heram kiriye dixe helal. Li gora Îmam Kurtubî ew ê ku rabê vê nakê bike ew nakê dibe kafir. Dewleta kafira de serbest weke dînê me de helal e û yesaq weke cem heram e. 18 salî wextê zarok bû 18 salî karê şerabê vexwe. Kî wilo dibêje? Li gora hukma we wilo ye. Li gora kitaba Xwedê heram e. Wextê zarok bû 18 salî karê qumarê bileyzê. Li gora kitaba Xwedê heram e. Îmam Kurtubî dibêje kî rabe tiştê ku heram helal bike yan helal heram bike ew nake bê şibhe dibê muşrik. Îmam Subkî ser ayeta Maîde 44 a dibêje kî rabe û kitaba ku Xwedê nazî kirtiye hukum neke ew nake dibê kafir. İbn Teymiye ser İbn Teymiye zaf derewa dikin, zaf iftira tavêjin dibêje kî rabê ser helalik ku ittifaq ser hebe yan heramik yani ittifaq ser hebe ev nake herama kî rab bêje ev nake helal e yan tişkî helal heye dibêje ev nake yasaq û nemakane bikim Yen rabê şerîata Allah degîş bike, hukm qerarê xwe degîş bike, ew nake bi hemû îcmaya fuqeha dibê kafir. Allah Qur'anê de dibêje innema nesî'u ziyadetu fil kufr. Allah dibêje 12 meh hene nelo 12 meh. Vece müşrikê Mekke dirabûn meh degîşt kirin. Çünkü mehin hebûn yek nikare wir de cîhad bike. Mehê heram bûn. Yek nikare wir de cîhad bike. Müşrika çi dikir? Mehke zêde dixiste nav de. Ya mehk degîşt kir mesela. Allah dibêje û mehke tenê zêde bikin ev nakê kufra û dibine kafir. Allah dibêje kî rabê mehke zêde bixê nav de bêje ev meh ne duwazan 13 meh ne ew nakê bûye kafir. Çima Allah wilo dibêje? Çünkü Allah vê meselê de hukum daye. Ayet nazil kirtiye bûye şeriat û bûye muhkem. Kî rabê vêga zittê wê nakê bêje ew nakê dibe kafir Allah dibêje. İmam Taberi dibêje kî rabê kitaba Xwedê hilênê yen biveşêrê yen rakê vê kitaba Xwedê bi tiştê ku Allah nazil kirtî hukmê wî rakê nema hukum bike hukma wî weka ya Yahudiya ye ê ku rûyê wa însana reş dikirtin û bi soba wa dixistin ku dê Allah dibêje ew nake bûne kafir. Kî rabê çikûlû bike ew jî bûye kafir. İshaq İbn Rahawiye ew jî ravîkî meşhûr e dibêje hemû ummeta Muhammed icma kirtiye. Kî sixêfa bike Allah bide bike peygamber yan peygambera bikuje yan bi qerar ke Xwedê nerazî bê ev nake nema ji mîlleta Muslimana Îslamê ne ew nake kafir in. İmam Şafii dibêje kî rabê û ji derviya ji kitaba Xwedê yanî Îslamê ve hukum bidê, qerara bidê ew nake ne muctehîd e ne ma Musliman e. Yanî kitaba Xwedê ye we vêga derket we hukumik da ne gora Qur'anê ne gora sunnetê we hemûkê berde li gora serê xwe. İmam Şafii dibêje ne Muslimantiya wî maye ne muctehîd e. Ew nake kafir e. İbn Hazm dibêje ser wa ayeta êgo wexteyek mehkê zêde bike yên zêde neke, zêde bike yên degîş bike, Allah dibêje innema nesî'u ziyadetu fil kufr. Yek meha zêde bike ev kufrî ye. İbn Hazm dibêje ha ev nake bûne kafir çünkü tişkî ku Allah heram kirtiye, yasak kirtiye xistine helal. Yani gotine yekarê vê nake bike, berûlo Allah gotiye ev nake bûne kafir. İbn Hazm dewam dibêje ê kî rabê vêga hukum ke Allah degîş bike, yên şerîata Rabbê me rake. Eceba hukma wî çi ye? Yanî bê şubhe dibê kafir. Fahrettîn Razî dibêje kî rabe û emirke Allah yan emirke peygamber red bike yanî înkar bike ew nake ji dînê Îslamê derdikeve. Mîsal dide dibêje weke Harbê riddet ê Ebû Bekir. Wextê Ebû çaxê Ebû Bekir fitne derket, însan ji nê Îslamê irtidat kirin, derketin. Grûpik hebû digotina em musliman in ema em zekat nadin. Hukûm ke tenê, emir ke Allahê ke tenê qebûl nedikirdin. Ew jî digotina çunku Allah kitabê Quranê de dibêje zekata xwe bidine peygamber de peygamber we temîz bike. İşte dua were bixwîn we temîz bike. Peygamber nîne sallallahu aleyhi ve sellem ê em jî zekatê nadin û zekat xistine odekê de. Ebû Bekir çi dibêje? Havnakê bûne kafir. Mesela vêga em bana min gotbana ya mêş dike, Musulmana, cuma dike, ezanê dixwîne, seqala wî heye, li cem peygamber bûn. Ebû Bekir çi dibêje? Ev nakê kafir in. Çima? Emir ke tenê ke Allah qebûl nekirdin. Û çi dike? Dirabê li hemberî we harb dike, cîhad dike. Yanî Ebû Suud û Eşşewkanî eynî ştegalî dibêjin. Kî hukûm ke Allah degîş ke ew nake kafir in. Şeyhul İslam Mustafa Sabrî Efendî dibêje kî rabê dewletke siyasî hebe ew jî layiklik bê pêşî ew dewlet dibê murted peyre reîsê wê dewletê dibê murted Peyre êgo dibine pay wê dewletê dibine murted, peyre êgo wê dewletê dişuxulin dibine murted û ew qewm êgo bidê pay va nakê, ew nakê dibine murted ji dinê îslamê derkevin. Seyyid Kutub dibêje çima Allah hukum ke wilqasî sert daye va însana êgo bi çiştketî hukum dikin êgo Allah nazî kirtiye çunku kî rabe kitaba Xwedê hukum qerara nede li gora serê xwe herê wî uluhiyeta Xwedê red kirtiye ber wilo şirk kirtiye ji dînê Îslamê îrtidat kirtiye derketiye. Vêga Ez dixwazime şanî we bikim. Ev hemû alim û dewam zehf alim hene ama em naxwazin dewam bêjin çünkü derz nexwe hiç xilas nabe. Yani kî bixwaze karê kitabê alîma veke hemû alim ser va mesela yani İmam Taberi bê kî bê alimê İbn Kesir, İmam Kurtubi bê, İmam Subki bê ê îro ên alimê ê vî çaxî bê Cemalettin Xoca bê, Seyyid Kutub bê, Mustafa Sabri bê hemû gotina Ev nake kufr e. Vêga tên dibêjine me ê mesela Tirkî mesela min vêga mîsal Tirkî mesela Iraqê bê Misir bê ev hemû weke hev ne min mîsal kirin Tirkî. Dibêjine Tirkî vêga reîsê Tirkî Musliman e. Musliman e. Ê vêga wilo ye dibêjin. Yek reîsê Tirkî şerîatê açık televizyonê de ştixalê xwe de red dikin. Yek. Berwilo zaten dibe kafir reîsê Tirkî. Dido dewleta wî ne şerîat e. Dewleta wî laiklik e. Sisê hukumdar serwerî ne heqê Allah e. Heqê qewm e. Dibêjin hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. Hukumdar bê şart ê qewm e. Allah tam terzî dibêje. Tên dibêjine demokrasî sistema me ye û em hîç vê nakê naxwazin degîş bikin. Halbuki demokrasî û îslam zitê hev in weke reş û spî. Reîsê Tirkiyeyê îro wê dewleta Atatürk ya ku dewleta îslamê xera kirtiye û cumhuriyet çêkirtiye Pay pay wî de diçin wê dewleta wî ser linga zem dikin. Meyzênin vêga walla yek însan aqlê xwe gelek veke yanî Allah ji muşrika aqlê wa distêne. İbn Kesîr dibêje ev ev Tatar hatin ji nîvî kitaba Xwedê raştine İncîl, Tewrat Raşt neda. Yani belkî çend hukum ê Quranê jî bûn. İbn Kesîr dibêje kî vê nake racî vê kitabê hukum bike ew nake dînê İslamê derdikeve dibe kafir li hemberî wî cîhad dibe farz. Ya îro Yahudî tên hukum ke qerar ke tenê ke Allah degîş dikin red jî nakin ceza didin ama cezake dêşik din Allah dibêje ev na kafirin. Ya îro Muşrikê îro, hukumdarê îro, ê Tirkî bê, ê Misir bê, ê ê kûdê bê, Îran bê, xem nakê kûdê bê. Yaw raştina kitaba Xwedê rakirtine sihê rakirtine anayasak derxistine anayasa yek nizanî ji ku derxistine ji Fransa ji Ewropa ji Amerîka standine tên dibêjina me vê nake ev hukma me ya vê kitaba me de qerar yas dike vê kitaba me de qerar yas dikin em ê bêjin çirasa çepe Kitaba Xwedê rad kin û hemû ziddê Îslamê çi bê qerar wilo didin. Yahu çilo însan karê rabe bêje reîsê ê va dewleta musluman in. Mecbûr yek Xwedê bitirsê. Mêzinin ez dixwazim me sona derza xwe Îro wextê em va ayeta were mesa dixwînin wextê em ser va nakê behs dikin em teblî dikin têne cem me dibêjine me ya hûn weke xaricî ne hûn çilo diştexilin Yani çi dibêje? Sankî pêşiya me Elî û Muawiye hene, Muaviye û Elî wirin radiyallahu anhu û em xaricî ne. Yani sankî vêga îro dewleta Tirkî, reîsê Tirkî wa weke Muaviye û Elî ne û em vêga tên dibêjin ev nakê bûna kafir. Yaw Muaviye û Elî çûne cem heykela saygı duruş kirtin. Tişkî wilo Elî û Muaviye girtin. Muaviye û Elî çûne sûnd xwartin ser anayasa sexte, ser ya taxûta gote em sûnd dixwin destê xwe rakirin em ê baxlî vê kafir vê hukimdariya û qerarê va kafira bin. Elî û Muaviye haşa tişkî wilo girtin. Elî û Muaviye li hemberî Muslimana herb dikirtin. Elî û Muaviye dihiştin Hemû dijminê Îslam bikevne dewleta min de, ji dewleta min ve bere hene Muslimana bikujin. Elî Muaviyê tişkûlû kirtin. Elî Muaviyê gotin, bere kafir ev salîbî werin weke Tirkî vêga Încirlik eskerê Tirkî werin, eskerê Rûs tên wena hudûda Tirkî. Qebûl dikim Elî û Muaviye dijminê Îslamê qebûl kirin bikevne dewletê we û Muslimana bikujin. Elî û Muaviye Muslimana dixistine hepsê de çimkî ser tewhîdê behs kirtin. Elî û Muaviye Muslimana îşkence dikirtin. Elî û Muaviye hûn Elî û Muaviye dixine weke va hukimdar û serweriyê ê îro. Elî û Muaviye hûn dixine weke îro û sank û em xaricî ne em ê xerab in em ev ê banî weke Elî û Muavî ne Xwedê bitirsin. Mecbûr însan Xwedê bitirse ya Subhanallah. Subhanallah yek kerek Xwedê bitirse. De nebêjine diya xwe bavê xwe kafir, de nebêjine cemaata xwe kafir, de nebêjine dewleta xwe kafir. Va dewlet, va taxûta, va murted, va kafira, va cebbar, va zalima dibêjine weke Muaviye û Elî ne. Ya tişkî wilo heye subhanallah. Yek yani Xwedê hiç natirsê. Ama vê nakê zanibin. Ev însan fehm nakin. Hûn çiqasî kitaba Xwedê ware bixwîn fehm nakin. Hûn zane wê kengî fehm kin? Kengî bikeve wê agirê cehenemê de. Ew agirê cehnemê, ew mîjê wa bipeqê, çavê wa bipeqin û ew agir laşê wa bişewitêne, ha peyra wê aqil kirin, peyra wê fehm kin. Yeqîn kin ev însan fehm nakin. Şibhe tavêjin, îftira tavêjine pêxember. Dibêjine Yûsuf ketiye nava parlamento. Tên dibêjine me Ayşe şirk kirtiye ema cahîl bû pêxemberê me wê efû kir. Çilo? Tu dibêjî vêga çilo haşa û kella? Ê rokê Ayşe gotiye peygamberê me ya Resulallah Xwedê tiştê ku nava me de diçê zanê? Peygamberê me jî gotiye erê. Ê pere pevre çûn dewam razan. Ê û çi dixwazine vêga bêjine me? Ê Ayşe îman nedikir yanî Allah qelbê wê zanê. Halbuki Allah qelbê me zanê. Yanî Ayşe aslında kufur kir ama çünkü ma cahil bû mazeret bû. Yaw ehmeq tu hîç Xwedê natirsî yaw tu xeberkewlo dibêjî diya me Ayşe. Tu hîç Xwedê natirsî dibêjî Ayşe şirk kirtiye cahîl bû Xwedê peygamberê pere dikete navayê tax got em nake Ayşe Xwedê te efû kê. Peygamberê me sallallahu aleyh ve sellem wextê derve dimeşê zilamik stûyê wî de kunyek heye û dibêje ev nake arî min dike. Peygamber wê kunya wî zam dike tavê ji erdê dibêje wellahî Tu bi vê kunyê tu miribana dê ebediyê ketibana wê agirê cehnemê. Peygamberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibêje zêr xwe nekin. Dîsa Müslüman tên zêr xwe dikin, peygamber me xwe diqeherên dibêje ez were ya sax dikim hûn zêr xwe kin, hûn dîsa xwe dikin. Ev peygamber ê ku ji derve wilo ser te mala xwe de newê rabê. Li qarşê pîreka xwe heq biştixilê. Ya ma hîç Xwedê natirsin. Çiqa însanê ehlaqsiz hene. Vê îftira tavêjine diya me Ayşe. Em wextê tu dibêjî şêxê wa cahîl in, dinya ra dibê. Tu çilo dibêjî şêx me tu kî, tu ku xwendiye. Wextê tu bêjî dewleta wa cahîl, o tu kî sixêfê got te dikin. Em wextê ew dibêjine pîreka peygamberê me cahîl, ev nakê çê dibê. Hûn zindiq in, hûn zindiq. Roja qiymetê heta ew ew agirê cehnemê laşê we nekevê, zincîr nekevine ber qirqa we, hûn vê nakê fehm nakin zaten. Vêga însanê muşrik û kafir tên. Werin û vêga bêjine me ev peygamberê we çi peygamber e? Çi peygamber e? Nikarê malê pîreka xwe, pîreka wî şirk e, pîreka xwe re dirazê, ema derve sankî li hemberî şirkê ye. Ê vêga ev însanê kafir rabin vê nakê bêjine me ma ne rastî heq e. Heq heq e yanî. Vêga rabin ev muşrik û kafir vê nakê bêjine me ev çi peygamberê we ye? Pîreka wî şirk dike, nikarê malê pîreka xwe, ema derve tewhîdê behs dike. Ma ne heq e vêga wilo bêjine me. Heq e. Çilo însan kare ra bêje peygamber jina peygamberê me şirk kirtiye, kufur kirtiye. De tek nebêje diya xwe bavê xwe yan dostê xwe ew jî bûne muşrik. Yan de nebêje îşê cihê îşê xwe ya ev vêga ev de cihê îşê muşrik ez nikarim vir bişixulim. Di heyata xwe xweş bimeşêne. Peygamber jina peygamber dibêjine şirk kirtiye. Zanibin hemû muşrik weke hev in. Muşrik ku were ya sonê bavê xwe wê firoşin. Ev bavê xwe wê firoşin di heyata we xweş derbas be. Muşrik çunkî wilo ne. Muşrik bi îftira, bi derewa, bi şibhe, bi şaşîtiyê tên û dixwazin îtiqada însana xerab bikin. Ev însan ev çitê ku vanakê dibêjin şêxê wan e ji ya ê sexte ser va kursiya dirûnin û wilo diştexilin. Allah bitirsin Allah. Mahşer heye mahşer, hesab heye hesab. Ştexaliyê ku hûn dibêjin roja qîmetê wê pêşiya we, hûn çiqasî xeberê giran dibêjin, hûn hîç me nafikirin, hûn hîç aqil nagirin. Allah hîdayetê bide. Allah El Hadî bi navê xwe El Hadî hîdayetê bide û hîdayetê nede bere va însanê ku ê ku şibhe ê ku bi nêta xerabî werin û bixwazin dînê Îslamê xerab bikin bere Allah wa pîşman perîşan bike. Allahumma amîn. Ev derza me îro bû kufrun dûne kufur kufur bin kufur yanî çima kufra me vêga hate înşallah hate fehm kirtin. Îbn Abbas, alim çima dibêje kufr dûne kufr? Çunku ser xaricî dibêjin ew jî şert wextê dewleteke îslamê hebe û wir carkê çunku aîla te ye, dostê te ye tu hukma Allah bi qerara Allah hukum neke. Wir ev kufr dûne kufr e. Ama weke îro weke ev hemû alimê ku me xwendin İbn Kesîr be, İmam Kurtubî be, İmam Subkî be, İmam Şafî, İmam Ebu Hanîf, İmam Ebu Hanîfe kî ji alim Qadi İyad. Qadi İyad mesela radibê dibêje kî rabe îmamek rabe dewleta Fatimî Ubeydî hebûn. Ew dewleteke kafir bû. Dibêje kî rabe dua ji bo nawa bike ew nakê dibê muşrik û kafir. Qadi İyad vê nakê dibêje. E Qadi İyad vêga tişkî çap fam kir. Ev hemû alimê mezin in. Ê ehl-i sünnet wel cemaat. Ev hemû alim vê nakê dibêjin ama vê nakê zanibin. İnsan ê ku nêta wî xerabî bê tu hezar ayeta wî re bixwînê. Tu hezar alima delîl wî re bênê vê nakê yeqîn nake. Çunki qelbê wî de şibhe û şeytan heye. Ji bona însankî ê ku heqîqetê bigerê ayetke tenê ayetke tenê bes e. Berûlo ev şibhek bû. Însan ew ê rabin vê şibhê me rakir hezar şibhe şibhe nediyane weke vê nake. Tavêjin belkî serê musmana şaşkin ema kengî tu vê nakê mêzinê dê fehm kê asla ne weke va şeytana weke behs kin wilo ya. İnşallah hefteya gore em ê pê derza xwe dewam kin. Wa axiru da'wana en elhamdülillahi rabbil alemin.